Wîzareta Berevaniya Amerîka ragihand ku xalên kontrolê Kurdistana Sûriyê ava kirin. Xalên çavdîriyê yên Amerîkî li ser dirêjahiya sînorê Tirkiye û Sûriyê û Kurdistana Sûriyê bûne xalên de facto û ev yek jî mîna derbeyekî bihêz ji hewlên Tirkiye yên berfirehkirinê li Sûriyê de tê. Di heyva mijdarê de Amerîka ragihand bû ku di xalên çavdîrî li di navbera Tirkiye û hêzên Hesedê de ava bike. Berdevkê Wîzareta Berevaniya Amerîkî Kolonel Rob Manning got ku bi fermana Wezîrê Berevaniyê James Mattis, Amerîka navendên çavdîriyê li navçeya Rojhilatê Çemê Firatê li Sûriyê ava kir û ew pabend bi hemahengiya Tirkiye re ji bo bedestveanîna aramiyê li Kurdistana Sûriyê. Ev pêngava Amerîkî di wê demê de tê ku Wezîrê Berevaniya Tirkiye Xalûsî Akar roja înê daxwaznameyekî fermî radestî şandeyê taybet yê Amerîkî ji bo Sûriyê James Jeffrey li Enqereyê kir. Têde daxwaz kiribû ku dev ji xalên çavdîriyê berde. Ragihandina Pentagon ji avakirina xalên çavdîriyê re li nêzîkî sînorê Tirkiye tê wê watayê ku Amerîka jî çi guhdan neda daxwaza Tirkiye.